سەرۆک مەسعود بارزانی داخوازە یەکڕێزی و یەک هەڵویستیە لەهەنێن سیاسیên Rojavayê Kurdistanê بۆ vê qunaxa hestiyar diket. Dêkombûna Evrûkeya digel desteya serokatiya NKSê Serok Mes'ud Barzanî çi axivî û daxwaza çi hate kirin û pêşhatên dîsan li hevcivîna lihanên siyasiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê heta bi hevra biçine Şamê çine. Ji mêvanê xwe dipirsim hêjayê Feysal Yusuf berdevkê NKSê mêvanê min e lê stûdiyê. Hêjayê Feysal tu bi xêratiye Kurdistan bîstî. Hewa Evrûke kombûneke giring digel Cenabê Serok Mes'ud Barzanî encam da. Cenabê wî daxwaza yek helwîstiyê yek rêziya lihanên siyasiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê diket bi taybetî bû vê qunaxê û giringiya wê çê dî hate behs kirin? سپاس yani evna tiştek giring e ne hindike yani Cenabê Serok Mes'ud divê derfeta gelek giring Sûriyada yekemîn car piştî rewxanna rejîm vexwestin jê bû goma bibînî guhdariyê bike çilçema heye em wek Encûmenan Niştimanî Kurdî ji ber got em hêzin Kurdî ji kevn û nû em berevaniyê bir mafê milletê Kurd de dikin wek te got di raporê de jî tekezî li ser yekrêzî û yek helwesta milletê Kurd û bercewendê milletê Kurd kir. Ez dixwazim divê naberê re bibêjim ev ne cara yekemîn em Cenabê Serok dibînin her wextî wextê pêwistî pê heye ya maxwestiya em wî bibînin guhdariyê lê bikin ka çi dibêjî û yan jî wî xwestiye me bibînî her wextî ew çavdêriya yek helwesta Kurdê Sûrî destpêka şoreşê ji 2012 heta got em gihan heta dawî jî her wextî ew ber yekrêziyê û yek helwestê daye û îro jî tekeziyê li ser wê dikê dibêje ev derfeta zêrîn divê ûn derbas nekin. Li ser sekinî ka yanî her hêzê Kurdî timam nerînawa çi ye îro divê derfetê de ser Sûriya bi qasî wêna yanî ûn karibin bi hevdûra karekê bikin got ûn bibin şerîkê welatê Sûriya wek milletekî Kurd li ser erdê xwe û piştgirtina qediya Kurdî û seranserî meselê Sûriya wek goberê kiriye û dîste jî. ئێمە jî divê derfetê de me spasiya wî kir divê qunaxa gelek astengayî got hatin serê milletê Kurd û serê Sûrî timamî ê got mêvandariya ribek milyon xelkê Sûrî û Kurd nava de ê piranî heta îro jî li Kurdistana Iraqê ne qasî wêna jî ya got piştgirtina qediya Kurdî cihê derfeta got hatiye û dengê wî piştgirtinayê kiriye em îro jî cihê rêzgirtinê ye ew berpêdana got dibêje qasî ûn yekrêzî û yek helwestê bikin ez dibînim tiştekî giring e ji bo bercewendê milletê Kurd. Kombûna ev careya Serok Mes'ud Barzanî digel hewa ji kombûnên pêşa xwe cuda bû ji ber rewş hestiyar e û divê dema hestiyar da Serok Mes'ud Barzanî dibêjîtin ez piştevanê dûza gelê Kurdim lê Rojavayê Kurdistanê ji bilî piştevaniya cenabê wan daxwaza yek helwîstî û yek girtinê divê qunaxa hestiyar ku wek kombûnek encam daye. Bu kombûna dahatî de çi guhertina çêke? ئێمە ینی بەرێ ژی ئەم دخوازن ببێژن ئەو لەفکردنەی گۆبەرێ چێبوون چاودێریە جەنابێوی 2020 ئەمریکی ئوروپی ناودەنە حتا بەری چەندەکی دانوستانێ مەنەسەکنی هەر وەختی مەتەکەزی کریە وەک ئەنجومەنان نیشتیمانی کوردی سەر یەک هەلوەستا کوردی سەر یەک رێزیە کوردی و هەر وەختیژی ئەم بەردەوا من ئیرۆژی وەختێ تەکەزیە سەر کێ دبێژێ ئەس پێشگێرێ مافێ ملەتێ کورد لە دروێ سووریامە و دبینێ بەرجەوەندێەوە تێدا ونوێ یەک رێزیە بکن مەژێرە گۆیانی تێکلی پەیوەندی ئەمە بە ئەمریکانە ئوروپیا ڕێژیانە سەرڤێ یەک هەلوەستێک بۆ ئەمکار بن بوارە دانوستان بکەن گۆ گرانتی هەبێ گۆ ئەمکار بن براڤێ مەسەرێ ئەنجام بێنن دقووناغ نێزیکتە. ji aliyekê dî fermandarê giştiyê Hesedê Mazlûm Ebdê daxwaza harîkariyê ji rêveberiya Herêma Kurdistanê diket. Ji aliyekê dî li Herêma Kurdistanê Cenabê Serok Mes'ud Barzanî piştevaniya dûza gelê Kurd ket Rojavayê Kurdistanê û daxwaza yekgirtina hewa diketin. Ev e hîviyekê bû rêkeftineke aliyên siyasî yên Rojava dروست diket? بێگومانە ینی هەگەر جەنابێ سەرۆک ببانە ئیرۆژی ینی گەلک جاری دبێژێ هێ مخابنیە هەگەش 2012 یا 2011 ئەو لەفکردنی گۆبوویت نابێنا کوردی سووریدا ئەو چاودێریاویت کرد ئیرۆ بەلکی وەڵای کوردات شتێکی دیترێەوە ئیرۆژی وەختێ تەکەزیە سەرکە خودیە وێ ینی گۆ ئەو پیشگرتنا ما وەک ملەتەی کوردکێ وەختێ گۆ بەڕێز مەزلوم عەبدێژی وێت بێژێ ئالیکی دیترێ ئەوا گۆ ئالیەک لەشکریە وەختە ئیرۆ خۆتخێ خودیش وێنارە و برایە ینی گاوێ پراتیک ئەوە گۆ نەش زوو دەژی ئەم پەورە ڕوونشتن وەختەی خودی بێژێرە و بەرێژی ئەمزە کریە سەر گرانتیا ئەوە یەک هەلوەستێک گۆ جیبجی بکێ ئەس دبێژم
دمێنێ نەرینا هەڤبەشی گۆ ئەم هەفتورە و یەکرێزی گۆ برا دیسە گرانتی و دەورەکەی بڵێ زێنێ ئالیە پەیەدێدا نەژ ئالیە ئەنجومەنێدا باشە سەرۆک مەسعود بارزانانی بۆ سووریان و ji بۆ کوردان چ دixwazan merkeziyetê yan la merkeziyetê çi pêşinyar kiriye hewa çi guftûgû lêser vê mijarê kiriye gelek carî ev pirs dibe û cenabê wîna ticarî neketiye naveroka meselê me ê taybet de her wextî dibêje ez pêşgirtina we dikim mafê got hûn dibînin ji miletê xwe re bes her wextî milê xwe ji ti kesî re nedeynin bes tenê bercewendê miletê we nabêje rengê tiştê got dixwazin ji hê rêzgirtinê ême jî ma berê jî gotiye ئەو نەرینا کوردی هەڤبەشی 2012 ما پەڤرەوە قاعاندی کوردیەن حتا گۆگها چاودێریە ئەمریکانە مەگوتیە سووریا گەلک نەتەو گەلک ئۆل سووریەک فیدرالی دیموقراتی مافی هەر کەسی تێدا بکاروەرێ و مافی ملەتێ کورد گرانتی ژێرە بێکردن دەستورا سووری پاشەڕۆژدا باشە چاوێ هەمی کوردên ڕۆژاوای کوردستانیان di nav xwe ya Sûriya jî derbeder û awareyî herêma Kurdistanê û heta Tirkiyê jî bûne û li dunyayê pertû belave bûne li hewa aliyên siyasiyên Rojavayê Kurdistanê ka di çi gotineke xêrê ji devê hewa derbikevîtin hewa kombûne kir çavê tev aliya li der encamekê bû hewa got kombûn erê niye lê kombûna duyem dê kengî bibe aya dê der encam jê derkeve ئێمە ینی ئەم وەک ئەنجومەنان نیشتیمانی کوردی هەر وەختی مەجێگرت ناو ئۆپۆزیسیۆنێ دەژبەر گۆ ئەم طبیعەتا خوا ینی ئەم هەمبەر ڕێژیم و پرۆژەی ئارمانجکردنا ملەتێمە و ئیرۆژی ینی ئەم بە کەسی سووری ئێدی ترێژی ئۆپۆزیسیۆنێرە ئەم مەخەباتێک کرد بۆ ڕێژیمێک دیموقراتی سووریا دەورێ ئەو ڕێژیمە ئەوە ڕوڕەش بێرە و خواندن ئیرۆژی وەختێ بکار هاتیە ئەمولۆ بەرپێدن و ئەمولۆ هێویتکن یەک جوانە ئەوەی گۆش بۆوانە ئەف خەلک دەرکەتیش سووریا و هاتنە ئێشاندن هاتنە gelek ciha bela bûne li dinyayê nîvê Sûrî îro koçberin careke dîtirê em karibin alîkariyê bi hevdûre bikin û îro jî em têkiliyê navdewletî dikin got em karibin bi aramî û bi awakî girantî werin mal û mewdanê xwe werin cihê xwe cihê welatê xwe em yek ji programê me got îro em kesê navdewletî re din û distên li pêşiya Amerîkan û kesê dîtirê jî ê der û dora em vê meselê tekeziyê li ser dikir û miletê me bi taybet îro ew ê got koçber bûye ji ber got tiştekî taybet e yanî vegerin ji ber got hinek cih guherandina dîmografî çêbûye ma tekezî kir bi Ewropiya re jî êdî tirê re jî got ew mesele divê demek nêzik de bikarwere lê girantî û aramî muhima ji ware bê Hêja Feysal rêkeftina hewa di gel aliyê diyê Kurdî û bi hev raçûna Şamê gelek bi giring û bi hês dihête dîtin mînak ez bijim eger hûn di gel aliyên diyê Rojavayê Kurdistanê peyanekê rêveberiya xwe ser rêk bikevin an ku rêkeftina we li ser 125 ya axa Sûriyeyê hûn ê bi hêzeke 100,000 kesî herna Şamê nîva dahatên Sûriya di destê navçeyên rêveberiya xwe serdane ev hemû destkeftin ji bolanên siyasî hûn bi van destkeftan û bi vê hêzê ve bi hev re biçine Şamê dialûka bikin bi wergirtina mafên xwe yên bingehîn di nexşerê û siberoja Sûriyan û di destûr û yasayê de aya hîn amade ne hinek tenazulan bikin li ser hin mijaran ku hîn bigihne xalekî hevpara hevbeş bo xatirê Kurdan bigiştî lê Rojava Cenab-ı Serok ev mesela yani wextê got çavdêrî kir 2012 heta 2020 Amerîkana kir her wextî berpêd da got em karibin bi hevdûre ev destkeftê got te got yani em karibin bira em timam bi hevdûre bin û bira girantî jê re hebe îro got hêz timam em yek bana ew tenazulatê got îro jî wextê got em dibêjin yek helwest û cenabî tekeziyê li ser dike tenazuleka ewa got em îro ji aliyê xwe de yani tiştê bû em dibêjin îro gelek giringiya wê heye got nerîna Kurdî hevbeş em yekrêziyekê çê bikin û ser esasê wêna em karibin bi hevdûre bikin gavê peyra em bavêjin gelek giringiya wê heye êma wek encûmen her wextî me xwecê nedaye alîkî û her wextî bi çavdêriya Serok Mesûd û bi çavdêriya Amerîkana jî em mesele me kiriye û rojê tê jî em diyalogê dene bi Ewropîya re bi Amerîkaya dema hewa diyar e ka hûn ê cara duyem kengî kom bibin aya peyamê hewa gihandiye Mazlûm Ebdê gihandiye aliyên peyanekê û bersiva wan çi bûye heta niha yanî êma em bi Amerîkana re din û distênin Fransiya re din û distênin me gihand bi haziriya me gihand berêz Mazlûm Ebdê jî hêvî dikin Mazlûm Ebdê bersivek bi dawî bide vê mesela got me gotî hinek meselê me hene girtiyê me hene hinek tiştê me yî bi hevdûre hene got bira bihwerî bidina me de çê bê em rûnin got em bi hevdûre şandekê herin nel Şamê nerînê me dûrî hev bin girantiya got em timam bûye nerîne hevbeş bi hevdûre bikin ez dixwazim divê naverê re bêjim 2013 berî Cinêv li derkevî ev nerîn hatibû imzekirin me got wextê em herin Cinêv kîj me çû wê bi dêla êdî de ji bîştegrê cihê mixabiniyê bi wextê em çûn
انجومن هاتە بەخۆستن ئالیە دینا هاتە بەخۆستن گوتن انجومن پسەری خۆی ئایشی مەژێنەکە بله باشە ئیرۆ قۆناغێکە جودا هێژای فەیساڵ وایە بەحسی کۆنگرا نیشتیمانیە سووری هێتاکردن دەماوێنە دیارە لێ پێنگاف بەر بوێ ئارمانجەیە ئایا ئیمکان تێدا حتاوێ دەمێ هەم بگەهن هەف و بەیەک دەنگ لەسەر ماسەیە وێ کۆنگرا نیشتیمانیە سووری ڕۆنن ئێمە ژەمە تپرسگرێک نینە ئێمە بەری ئەم دەبێژن نەرینا سیاسی یا کوردی هەف بەش بەرێمە ئەمزەکریە بەرێ مەسەلا لێڤەگەرا کوردی گەلێک تشت هەنێمە ئەمزەکری ئەم دەبێژن وەختێک گۆ بێ و یا تاری حتا گرانتیا گۆ ئەمریکا نادامە گۆ دوێت دەمەکن دەبێ ئەم نە درێژکردنێرەنە ئەنجومەنان نیشتیمانی کوردی ئەمێ بەرپێدن قۆناغە گەلێک نێزیک دەگۆ ئەم کارە بن برا ئالیە دیترێ ئامادە بێ ئەمش ئالی خۆدامێ ئامادە بن ئەم جارێک دیترێژیت بێژن ئەو گرانتیا گۆ بەڕێز مەزلوم عەبدێدای ئەم دخوازن جارێک دیترێ خودی بێژێرە و vê مەسەلەی ئەم بەردەوام کن بە هەفتوورە بەرژەوەندێ ملەتێمە ئەم سەر هەر تشتێرە بگرن ئەوەیە ئەساس ئەمە دەر و دۆرێ وێنا بەلکی ناکوکیین مابن ئەو دمێنێژ وەختەکی دی بله هێژای فەیساڵ یوسف بەردەفکیانە کەسە گەلک سپاس سپاس